Yanî yê yê elenî tertîba yekê de tê. Mu'len tiştê mu'len yanî yê ku ji mesailê bingeha yekê, meselê însanî û meselê çareserkirinê û meselê irhabê û meselê nufûzê Îranê di hundirê Sûrî de yanî Amerîkî wek dibêje zehmet e. Lê li bingehê de na ne welê ye. Yanî setê melefatê şak hene mesela melefê neweyî, mesela eslîhê eslîhe û gelek enwaên wek dibêje sewarîx û nizanim çi û melefatê mişterek. Baş bê min tu muşkile nîne. Belê. Belê temaşevanê hêja. Dem baş temaşevanê hevpeyvîna arkê. Temam e? Dubare? Mamosta tu xêr hatî. Spas serçava. Temam e? Mamosta tişkî bêje ji me re. A deng baş e. Çawa ne? Temam e? Belê deng. Okey. Dem baş temaşevanê hevpeyvîna Arkê, ez ê xelekek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xeleka me jî rewşa danûstandinê Sûrî ber ve kû ve diçe. Mêvanê xeleka me jî mamosta Hewas Xelîl Egîd, endamê Desteya Danûstandkar ya Sûrî. Mamosta tu xêr hatî hevpeyvîna Arkê. Spas serçavan. Mamosta niha tu rewşa Sûriyê çawa dixwîne? Baweriyê min de îro wek tiştê em dibînin çi li ser erdê çêdibe çi ji derve çêdibe rewşa Sûrî ji xeynî daxwazên miletê Sûrî û beşek mezinî fireh miletê Sûrî îro penaber in li hundirê Sûrî de û ji dervey Sûrî penaber in daxwazê wa ê sereke mesela pêkanîna armancên sereke ê destpêkirê şoreşa Sûrî avakirina Sûriyek Dîmokrasî, Sûriyek mafê mirova, ew mafên hatibûn standin ji xelkê Sûrî û hemû netew û olê li hundirê Sûrî de li xelkê wê vegerê û armancê wê pêk bînê, ket qonaxekî dî de zêdeyî welatekî îro dest destwerdanek li hundirê Sûrî de kiriye, wek hûn dizanin 2013 de Îranî derbas bûn bi astekî fireh û çawa bikarin berevaniyê li ber vê rejîmê de bikin û nehêlin ev rejîm têk herê. 2015 de Rûs derbas bûn û dîsanê berevanî li ber de kir. Heta astekê em ê dibînin Sûriya îro herêmên wek menatiq nifûz li Sûrî de cîcî bûne. Li alîkî Rûs û Îranî wek dibêjê herêm nişxwe re cuda ew çavdêr in ser, li alîkî de Tirkiye çavdêr e, li alîkî de Amerîkan û Fransî û Brîtanî çavdêr in. Baweriyê min de xelkê Sûrî timamî wek miletê Sûrî bi rengê xwe hek em nav lê bikin desthilatdar an rengê çekdarî ê leşkerî, miletê Sûrî tevayî bi rejîm jî li alîkî û opozîsyon jî ji alîkî bi aliyê xwe yê leşkerî de şikestiye. Welat îro. Ew in ê desthilat li hundirê Sûrî de bi rengê fi'lî ew desthilatê li hundirê Sûrî de dikin. Lê rewşa siyasî û bingeha sereke ji wê meselê re miletê Sûrî beşê mezin hîn berevaniyê li ber ew armancên sereke ê şoreşa Sûrî de dike, hîn tekeziyê ser giringiya biryarên civaka navdewletî û pêkanîna biryarê civaka navdewletî û çareserkirina siyasî ser bingeha daxuyaniya Cinêf yek, her wiha biryara 21 18, 22 û 54 li ser wî astî kar û xebat dikin. Jixwe mamosta wek te da xuyakirin rewşa Sûriyê niha dubare bêtirî li ser erdê Sûrî xelkê ji derve heyî xelkê biyanî heyî têde jiyanê dike têde desthilata Sûrî destê wa de belku weqasa xelkê Sûriyê ne destê wa de be. Min dixwest her tu behsa vê mijara me sereke jî ev her bê behskirin gelo ser astî siyasî û astî navdewletî rewşa we danûstandinê em bêjin danûstandinê Sûrî Sûrî bi navê wê danûstandinê Sûrî Sûrî rewşa wa çawa derbas dibe çawa berve ve diçe? Gumana me de heta niha tevlî neh qonaxên Cinêf ê derbas bûne. Ji wan neh qonaxê Cinêfî derbas bûyî rejîmê tim û tim nexwestiye bi rengekî fi'lî cidî derbasî mesela çareserkirina siyasî were. Rejîm li destpêkê de ne bawer bû bi mesela çareserkirina siyasî, tim baweriya wê bi mesela çareserkirina leşkerî hat. Daxwazên alîgirê rejîmê û yan rejîmê li ber pêr de heta astekî yan vê ev rejîm û û serokatiya wê de serokê vê rejîmê bimîne yan em ê vî welatî bişewitînin. Mixabin Bêhtirînê welat hat şewitandin. Bêhtirînê welat hat şewitandin. Lê destwerdana navdewletî a niha me behsê kirî li gelek asta de tiştek navê wê desthilatek Sûrî nehişt. Ew bû desthilatek navdewletî îro ê hukm li herêmên rejîm li hundirê wê de hene bêhtir Rûs û Eyranî dikin û mêlîşiyatê pê ve girêdayî ew hukm dikin. Aliyê rojhilatî Rojavayî Furatê heta beşek jê Tirkiyê desthilat li hundirê wê de. Rojhilatî Furatê desthilata fi'lî Amerîkî û Fransî û Brîtanî û xelkek dî pê re desthilat in li hundirê wê de kar dikin. Ev çareserkirina siyasî bin siha vê destwerdana navdewletî a li hundirê wê de mixabin heta astekî beşekî fira li hevkirina li nav wa de jî hatiye girêdan. Lê miletê Sûrî yan em nav lê bikin desteya danûstandinê a hat pêkhatin ji rengên cuda cuda ê opozisyona Sûrî li destpêkê heta îro tev li va danûstandina dibe ser bingeha daxuyaniyê Cinêv û ser esasê baweriya wê bi çareserkirina siyasî ne baweriya wê bi mesela çareserkirina leşkerî. Wek hûn zanin dema taliyê de heta Ew navên Komîta Distûrî me wek Desteya Danûstandinê radestî nûnerê civaka navdewletî kir, wek bingehek, wek yek ji xalên sereke ê biryara 22 54 a çar xal hundirê wê de ne, mesela ve qonaxa veguhestina demkî, her wiha mesela distûrê, mesela hilbijartinê û mesela irhabê ew çar xal ê danûstandin timî ser de bê. Wek hûn zanin yanî bingeha heta tu bikarê bigihê qonaxa tu distûrekî peyda bikê li hundirê welatê de, welatkî de vê lihevkirinek hebê. Hevkirinek ser mesela xalên sereke ê wê distûrê tu bikarê bigihê hevdû wek miletê Sûrî yan wek opozîsyon û rejîm heta astekî opozîsyon jî niha bi naskirî bi desteya danûstandinê a şirîk e bi mesela danûstandinê de û rejîm jî beşê xwe yî dî. Kaxetek a dîmistora a 12 xala me wek desteya danûstandinê bersiva wê de ew baweriyê me de ya bingehe tu dikarê jê derbas bibê tu bikarê qonaxa distûrê a di duê tu dest pê bikê. Me bersiva wê da û me nerîna xwe ji pêşeroja Sûriyê re li ser wa her 12 xala me da radestî nûnerê civaka navdewletî. Lê rejîm heta niha rejîm hîn bersivek wê ji wê nerînê re nîne. Febdawî de heta derbasbûna me mesela distûrê de tinê wê şerek siyasî bê heta em bikarin hevkirinekî. Li ser mesela bingehîn a pêşeroja Sûriyê bikin, ji ber bê wê em nikarin derbas bin mesela distûr û nivîsa distûrekî nû. Baş e mamosta ev li ser astê siyasî hat kirin. Lê rastî û destpêka danûstandinên Cinêfê li wek te dayî xuya kirin li ser daxuyaniya Cinêfê û biryarên Encûmena Ewlehî. Lê niha rastî li ber xelkê me winda bûye gelo hûn danûstandinên siyasî dikine, leşkerî li milgî tê kirin li Asîtana çêbû, niza Sûşî ji ber çi derket? Yani çima ev tertûbilaviya di nêva danûstandinên we de çêbûn? Yani çima li Sûşî, çima li Asîtana tê kirin? Yani ev çima madem heger Em bijin ev wêsgehê her ser bi girêdayî encûmenên navdewletî ye ya encûmena ewlehî ye yan Rûs dixwaze em bijin bi kurdî dibije ciligê ji bin Amerîkan bikişîne? Yek ji berî her tiştî vê em mesela biryarê civaka navdewletî û biryarên navendî mesela çareserkirina Sûrî de em şevdû cuda bikin. Navendiya bingehîn a danûstandina Cinêv e. Ne Esîtana û ne Soçî. Esîtana û Soçî bêhtir ew projek Rûsî bû û hinek welatên dî jî êxistin şirîk xwe re heta astekî baş û du welatên dî sereke şirîk bûn pê re. Li alîkî de Îranî û li alîkî de Tirk şirîk bû li Rûsa re pêkanîna Esîtana. Wextê hat û Esîtana giftûgû bû Tiştek bi rengê çi danûstandinê siyasî li hundirê wê de nebû. Danûstandin bêhtir grûpê leşker bû. Ji ber wê yekê em jî wek Encûmana Niştîmanî Kurdî em ne hazir bûn û em ne şirîk bûn li danûstandinê li hundirê Esîdana diçê dibê tenê ser bingeha wê du xala giftûgo bikin. Mebesta wa jê çi bû ew danûstandinên? Baweriyê min de mebesta wa yî sereke eyn tiştê îro rûs dikin wê çawe grûpên çekdar li hundirê Sûrî de tune bikin, wa nehêlin û herêma bazara ser herêmên cuda cuda li hundirê Sûrî de bikin. Wek tiştê dawiyê li Efrînê de çêbû yek ji bingehê bazarên hatî kirin beramberî Ğûtayê. Yanî Ğûtayê radestî rejîmê were kirin beramberî Efrîn Baş e mamosta, yanî tişta balkêş yek ji piştevanên sereke ji opozisyona Sûriyê re Tirkiye hat naskirin. Wek tê zanîn yanî Îran piştevanê rejîmê bû lê Tirk piştevanê opozisyonê bûn. Çima yanî li asîtana her sê giştin hev mebest jî çi ye? Mebesta sereke bêguman em ê xwe şaş bikin siyasetê de dostek heta dawiyê bi te re tune bercewendî hene. Tiştek heye navê bercewendiyên welata, welat wextê destê xwe destwerdanê nav çi tiştê li kîjan welatî çêbê ser bingehek ye. Bingeha sereke wê çawa bercewendiyê xwe bide pêş. Û Tirkiye bercewendiyê wê bêguman nisbetî wê ji berî bercewendiyê miletê Sûrî tevahî ye û ji berî bercewendiyê xelkek dî ye wek hûn dizanin yek ji sedemên sereke û ê xwe da pêş û têkilî navbêna wê û Rûsa de çêbû sînorê wê digo muberiratê wê û zera û hicecê wê ên û sînorê min ji pkk tê tehdîtkirin fe bi dawî de vê sînorê min werê parastin. Ew sedemên ji xwe re wek muberir, wek hicet dît derbas bibe. Li rex wê mesela Ğûta tu muqarne bike bi mesela sînorê wê de bi nisbetî wê sînorê wê muhimtir e ji mesela Ğûta yan mesela cîk dî yan mesela şoreş. Ew bingehê bercewendiyê xwe ew ê li wê de dît. Ew ew bercewendiyê navdewletî bî. Tenaqudatê navêna navêna Emêrkan e heta astekî meşrûê Emêrkan e û û meşrûê Îranî de ji xwe diyar e û zelal e lê navêna meşrûê wa û meşrûê Tirkî de jî li astek dî de çêbû. Tirkiye wek zextekî li pêşiya wê meselê pêk anîbû şirîk li hundirê Esîtana de. Lê gelo Miletê Sûrî, xelkê Sûrî feyde dikirin ji mesela Esîtana yan tê de gelek berjewendiyê wan têk çû. Baweriyê me de gelek berjewendiyê miletê Sûrî têk çû li hundirê Esîtana de. Wextê hat û mesela Soçî jî pêk werê qonaxa taliyê civata niha em li Viyêna bû li bingeha wek dibêjê meqerê Umem Mutehîde li Viyêna danûstandina me yî sereke ka em ê hazir bibin Soçî yan em hazir nabin. Me got ti mişkile nîne bi hazirbîna me yî Soçî lê ser hinek bingehê biryara civaka navdewletî bê, vê biryarê civaka navdewletî cîcî bibê, vê nisba hebûnê ne em herin mehrecanek xîtabî em ê li Soçî bikin. Ti zanê mehrecanek bi hezarê insana. Li wê dê hazir tu nikarî îtîfaq û tefahumata wek nav lê kirin mutemerek Sûrî, Sûriye û xelkê Sûrî hev re bigihên tewafuqata. Ji berê tewafuqat navêna Rûsa û Îraniya û Tirkiyê de çêbûbû. Me xwest ew xalên ew xalên hene, ew daxuyaniya derkevê Soçî, ser bingeha wê kaxeta 12 nuqta em bersivê bidin û ew bingeh bê, ew bibê daxuyaniya Soçî. Hek ew bibê em ê Baş e, armanca Rûsa ji Soçî çi bû? Armanca Rûsa bêguman diyar e. Yanî Rûs meşrûê wê li hundirê Sûrî tevayî de roja yekemîn heta îro meşrûê wê zelal e, diyar e, neda paş, berevanî heta dawiyê li ber vê rejîmê de kiriye, armancê wê yê sereke tewîma vê rejîmê ye. Bêjê wa xelkek heye bi vê rejîmê re, ev rejîm miletê Sûrî wê wê mesîrê xwe tehdîd bike, bi rengekî renga tevlî xelkê çûne Soçî, nizanê daxuyaniya Soçî Çi tê de ji ber berî Soçî çêbê, em li Rûsya bûn, wek şandek me ê desteya danûstandinê û ez jî yek endamê wê şandê bûm, em li Rûsya bûn. Me fireh biware ser daxuyaniya Soçî giftogo kir. Em hatin Viyêna, me berdewamî kir ser wê daxuyanî. Tiştê me xwestin mixabin Rûsa bi cî cî nekir. Ji ber wê yekê jî em neçûn Soçî, hazir nebûn. Ji ber ew daxuyanî pêkhatî bû, cahiz bû, dixwest bi rengekî renga tewîma vê rejîmê bike ser bingeha wê de. Lê ew xal wê tenê bi serê xwe herin serî. Em dizanin beramberî Soçî civatek dî jî çêbû. Ew civata small group a pênc welat bûn. Zaîd Elmanya bû şeş welat a niha bû beşek resmî. Niha zêdetir kir Misrî tevlî wê civatê dibin. Rex wa jî nexşerêkek pêşeroja Sûriyê heye. Ew nexşerêya pêşeroja Sûriyê zaîd ew daxuyaniya Soçî a derketî û niha pêkanîn Soçiya di duwara sih sih û yekê heyîvê hinek pêkanîn dîsanê roj jêr dikin. Hevkirinek hûn dizanin zêdeyî civatekî nûnerê civaka navdewletî bi vî grûpê small group yanî mecmûa biçûk ya heft welat tê de başqe li Cinêfê çêkir. Her wiha civatên cuda bi mecmûa Esîtana û Soçî re jî çêdikir. Dixwazê va nerîna bêxê yek heta hedekî yanî kaxetekî jê Hûn ê vê carê razî bibin hûn biçine Soçî? Baweriyê min de girêde mesela ew nerînên me pêşerojê gotî li destpêka Soçiya yekê hek Soçî ji carekî re bê me wî wextî got tiştê jê derkevê ew daxuyanî em bi hev re giftogo bikin û îtîfaqê ser bikin ji berî em herin wê dê bi rengekî renga tenê mesela wek mehrecanek xîtabî lê vê daxuyanî îtîfaq ser hebê. Ew daxuyaniya îtîfaq ser çêbê têkevê xizmeta Cinêfê de navendiya danûstandina û çareserkirina siyasî Cinêv bê bin çavdêriya navdewletî bê, ne welatek ku di do sê tena xwe destê xwe dan ser mesela Sûrî û û rengê berjewendiyê wa dixwazin nêzîk bibin, baweriyê me de hingê em bêguman wê guftûgo li hundirê heyê de. Tu nabînî verêja Asîtana û herwisa verêja Soşeyekê jî li dijî berjewendiya gelê Sûrî tê? Bi gumana min de me got yanî Esîtana, bingeha Esîtana hek em dêna xwe bidinê ji destpêka Esîtana heta qonaxa dawiyê herêmên Îtîfaq ser çêbûn li hundirê Esîtana netîca wê ketin destê Rûsa û Îraniya û bi rengê şiklî rejîm elesas Baş e mamosta li hemberî vê yekê hûn wek opozisyon çi rêkar pêşiya we hene? Îcraatê ku hûn yan jî karê ku hûn bikin çi beramber? Ême em berdewam in wek min destpêkê got armancên sereke ê dest destpêka şoreşa Sûrî destpêkirî şoreşa Sûrî Ne şoreşek çekdar bû, ne desthilatek çekdarî li hundirê Sûriya de destpêka şoreşê dest pê kir û armancê xelkê Sûrî wê çawa desthilatek leşkerî û înqîlabek eskerî li hundirê Sûriya de çêkê, qasî daxwaz û derketina xelkekî sivîl, cîcîkirina armanc û daxwazên miletê Sûrî û pêkanîna Sûriya bi hemû netew û olê li hundirê Sûriya de tê de mafê xwe tê de cîcî bike, ew bingeha sereke bû a jê derket, bawerîk bi sereke mesela çareserkirina siyasî hebû, em berdewam in ser mesela daxwazê miletê Sûrî ser bingeha daxuyaniya Cinêf û çareserkirina siyasî, her wiha biryara 2254 em ê berdewam bin li wê de û miletê Sûrî bi tevayî heta ew herêmên. Rejîm jî dikeve li hundirê wê de bi rengê xwe yê şiklî lê ê hukm tê de dike şertê eskerî ê Rûsî ne ew desthilat in li hundirê wê de. Rejîm bi rengê xwe yê fi'lî tune ye, ew desthilata wê yê zexm nemaye. Rejîm emeliyen îro seytera wê sedê ne di du e jî li xaka Sûrî hek di Rûs û mêlîşiyatê wê û Îran û mêlîşiyatê wê Baş mamosta, tişkî balkêş e ku niha tu dibêje desthilat sedê not di destê Rosa, em bêjin sedê not yan jî bêtirî wê di destê Rosa de ye, rejîm sedê di do jî nake. Baş e rejîm çawa dikare him milê başûr ve him jî milê rojhilat ve xelkê zeviyê erdê Sûriyê vegire, çawa vedigere herêmê Kurdî wek tê behskirin, çawa karî bû here derayê, yanî ev çawa tê xwendin? Yek sedê ji xwe rêjeya Sûriyê sedê teqrîben 26 heta heft destê ew hêzê Sûriya Dîmoqrat û bin çavdêrî ku alîkarîk Amerîkî, Rûsî, Frensî de û hevbendiya navdewletî ew tê de hazir e. Sedê teqrîben nêzîka heft heta heşt bin destê grûpên opozisyonê de û heta astekî Tirk li beşekî de hazir e û beşekî dî de xelkek xelkek dî jî hazir in çavdêrin ser an desthilat in. Êdî ê destê rejîmê de. Ew ne destê rejîmê de fi'lî, fi'lî wek min got Rûs û Îranî û mêlîşiyatê Hizbullah û ji xeynî wa desthilat in hundirê wê de ew rêve dibin. Yanî belkî we hemwa dît li hundirê ragihandinê wextê şertê eskerî Rûsî hêzên berevaniyê tê nav lê kirin ê Sûrî wextê digirin û wa pîs dikin li cehda Sûrî de ji ber mesailê hûn dizanin teşlîh û dizî û mal wêrankirina malên xelkê Sûrî ê kirîn ewa li cehdê de digirin û girêd wa muhasebe dikin. Desthilata vê rejîmê ma ku dê? Li ku dê desthilat dimînê? Ew bingehê sereke ne. Ya ez dixwazim bêjim yek rojê baweriya me bi mesela çareserkirina leşkerî nehatiye û em berdewam in bi wê nerînê de. Rejîmê li destpêkê de û heta hevalbendê wê dixwestin bi hemî renga evê şoreşê bêxin şoreşek leşkerî û çekdarî, şoreşek çekdar ji ber şoreşa a rastî a miletê Sûrî tevahî milet, ol û netewên hundirê wê de pê rabû, dixwestin têk bibin. Baş e mamosta çira tişta balkêş tê çima çar xalên te behsê kirî xalên danûstandinê çira xalên ku roz dixwazin mîna destûrî ye mîna em bijin nehiştina kêmkirina asta şer e çima ev xalana bêtir tê praktîzekirin tê emelî tê tetbîqkirin çima xala desthilata em bijin xala desthilata veguhêzî yan çareseriya siyasî nayê weqas bi ecele tê de nayê kirin. Ême baweriyê me de me me destpêkê de gotiye ev çar xalê hene Ti nekokî li rex me nîne em va çar xala danûstandinê ser bikin. Ew bingehê biryarê ne û em ê danûstandinê ser bikin. Lê min wek destpêkê de jî got, mesela xala sekinandina şer yek ji daxwazê me yî destpêka şoreşa Sûrî bû. Me got vê şer tune bibe, vê ev ev hêzên çekdar, opozîsyon û hêzên pêve girêdayî û parastina rejîm û hêzê pêve girêdayî û parastina Desthilata rejîmê dikê vê vegerên ciyê xwe, vê beşên çekdar vê vegerin şundirê bajara de derkevin, vê ev şer bê seknandin heta bingehek werê avakirin tu derbas bê mesela çareserkirina. Seknandina şer li her cî de baweriyê me de yek ji arîkar e mesela tu derbas bê çareserkirina şer lê bi şert û mercên cuda cuda wek dibêjê hebû. Mesela distûrê Wek min dîsa destpêkê de digot, tu nikarî têkê qonaxa distûrê heta lihevkirinek siyasî nebî. Yanî em niha îro wextê komîta distûrê her danûstandinê bikê, wê ne danûstandinê ser xala yekê distûrê wê çi bê ya duê wê çi bê ya siyê wê çi bê wê werê distûrekî binivîsê. Ji ber îro nekokîk siyasî heye nabêna miletê Sûrî de. Ew nekokiya siyasî vê çareser bê, vê îtîfaqek ser çêbê. Jê derbas bê nekokîk navdewletî heye ser mesela çareserkirina pirsgirêka Sûrî. Ew du grûpê diyar hene xwe zelal kirine û her yek ji wan nerîna xwe jî diyar kiriye li pêşeroja Sûrî. Bi beramberî wê jî nerîna opozisyonê jî heye û nerîna rejîmê jî ya rejîmê li ser mesela çareserkirinê. Ev nerîn hemî vê bibin yek. Ew nerîn wê bibin çend xalên sereke, weke em bêjin xalên îmkanî hebê distûr serwerê nivîsandin. Ew bê peymanek siyasî, li wê bingeha peymana siyasî de bê guman baweriyê me de ew medxele em derbas bin qonaxa veguhestina siyasî. Ji ber tu nikarî hilbijartinekî li hundirê Sûriya de çêkî heta ev rejîm bi vî rengî karê xwe dike. Baş e mamosta hûn niha wek opozisyon hûn rêkeftinê bijin rêkeftina siyasî hûn çi dixwazin niha dema niha de ji ji va danûstandina hûn dixwazin bigihê çi berî destûrî? Bêguman tiştê serekeyî em dixwazin bigihênê pêkanîna biryarên civaka navdewletî û cîcîkirina wa biryarên civaka navdewletî bin çavdêrîk navdewletî de, ne çavdêriya welatek di dosya tene xwe, çavdêrî a civaka navdewletî tevayî a tevayî bi hev re ew biryar derxistin û vê xwedî cîcîkirina wa biryara derkevê ji ber li kîjan welatê dinyê de wextê nekokî li hundirê wê de çêdibê û şer li hundirê wê de çêdibê qonaxek jê re divê, çavdêrîk jê re divê, daminek jê re divê heta tu bikarê ew xalê tu li hevdû dikê, tu cîcî bikê li Mamosta paşerojê. Rewşa ENKS'ê di opozisyonê de çi ye? ENKS'ê wek hûn dizanin ji destpêkê heta niha ENKS'ê beşeke ji opozisyonê, ew nerîna wê bû. 2013 gor peymanek resmî bû beşek ji îtîlafê a laşê sereke bû, a tenê bû a danûstandinên siyasî û Cinêfê de, Cinêfa didwa de hazir bû û ENKS'ê jî şirîk bû li hundirê wê de. Piştî avakirina desteya danûstandinê a ewil, Riyada ewil çêbû, ENKS'ê hebûnek wê bi riya îtîlafê li hundirê wê de hebû. Nekokî mezin navbêna me û desteya bilind a danûstandinê de hebû. Ji ber ew nerîna îtar tenfîzî a London elan kirî, na rengê Sûriya da naskirin wek welatek ji Ereba û Misilmana û mesela pirsgirêka Kurd baweriyê me de qels bû bi wê nerîna derketî. Piştî avakirina Riyad Dido, Riyad Dido daxuyaniya wê em wek ENKS'ê şirîk bûn û yek ji bingehê sereke bû guhortina Riyad yek ji ber hemû dîtinê xwe yî navdewletî de em ser ew îtar tenfîzî, ew nerînên çewt û şaş ê li hundirê wê de hatî em disekinîn. Em li ser mesela hebûna Kurd û rengê hebûna Kurd fireh em em disekinîn. Mesela xalên sereke ê cîcî bibin wek projek bê û nexşerêk bê li bingeha danûstandinê de em ser sekinî. Ew hemû bû bingeh Riyada Diduê pêkanîn jêr hat kirin. Em şirîk bûn pêkanîna Riyad Diduê de, ENKS'ê bi serê xwe wek ENKS'ê ji xeynî wek beşek ji Îtîlafê ye, bi serê xwe wek ENKS'ê jî hazir bû li hundirê Riyad Diduê de, şirîk bû bi danîna daxuyaniya Riyad Didu a baweriyê me de pênc xalên sereke ê girêdayî bi mesela kurdî ve tevlî hemû tiştê wê ne wek baweriyê me wek kurd wek daxwazê me wek encûmanên niştîmanî cîcî bû lê pênc xalên sereke cî bû yek Sûriya hat naskirin wek welatê Sûriya bê erebî mesela misilmantiyê wek dibêjê hinekî jê hat dûrxistin welatekî naskiriye zêdeyî netewekî û olekî li hundirê wê de heye. Mesela distûra wê bi baweriyê û iqrarê bi mafên netewî ê hemû netewên hundirê Sûriyê de bike bi ereb, kurd, tirkmen, siryan, aşûrî zimanên vê netewê zimanek fermî bê li hundirê herêmên wa de, ew siyasatên çewt û şaş ê derheqê kurd de hatî kirin ew werê raştin û her wiha xelkê wa tawîda wa werê kirin. Pirsgirêka kurdî li hundirê Sûrî de beşek sereke ji pirsgirêka niştîmanî a Sûrî bi giştî. Ev xal ne baweriyê me de beşek fireh daxwazên me ê pêşeroja Sûrî de û nerînên me yî siyasî tê de cîcî dibe û ser bingeha wê em danûstandinê didin. Her wiha 12 xalê me radestî Dîmistora kirî. Li hundirê wa 12 xala de ew nexşerê û nerîna me ji Sûriya pêşerojê de ev xalê min gotin. Wek nerîna giştî ya opozisyonê me radestî nûnerê civaka navdewletî kir. Lê mixabin tiştekî me û opozisyonê em tê de negihan, nekarî em bigihên peymanekî, ew jî cuda ye ji mesela mafê te ê netewî û mesela nerîna te yê siyasî ji rengê Sûriya ê pêşerojê. Me dît Sûriya pêşerojê vê Sûriyek federalîzm bê, lê nerîna wa vê Sûriyek navendîk îdarî bê û me tehefuza xwe ser wê mesela îdarî me me danî wek nûnerên encûmanê li hundirê wê de. Mebesta te na navendî îdarî yanî lamerkezîye li îdarî ye. Belê na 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 navendî ye belê. Ew bêhtirînê opozîzyona Sûrî bawerîk cem wa çêbûye Sûriyek navendî çênabe hebe. Vê Sûriyek ne navendî be. Ne navendî vê ca bi rengê cuda cuda li hundirê wê de hene. Heta niha ne navendiya îdarî ya wek dibêjê bêhtirê wa li ber pê din, beşek heye ne navendiya fireh nav lê dikin û beşek heye ne navendiya demokrasî nav lê dikin û ême em ne navendiya siyasî heta bigihê astê federalîzmê em daxwazê dikin û em berdewam bi nerîna xwe yî siyasî li hundirê opozîzyonê de. Opozîzyon îro nikarî yek gavê li astê siyasî de ji ber astê leşkerî yek rojê me bawerî bi mesela leşkerî neaniye wek Encûmanên Niştîmanî Kurdî û em nebûne şirîk û belkî her derî de jî em dengekî bilind dibêjin Encûmana Niştîmanî Kurdî destê wê neketiye nav xûna Sûriya de, Encûmana Niştîmanî Kurdî kariye berevaniyê li ber proja xwe yî siyasî û nerîna xwe yî siyasî wek xetek siyasî berdewam ji destpêka şoreşa Sûrî heta îro berdewam e bi wê nerînê, bi wa daxwazê xwe de û hîdî hîdî daxwazê xwe cîcî dike ji qonaxekî heta qonaxekî. Mamosta Hewaz Xelî di endamê Desteya Danûstandinê Sûrî gelek spas ji bo te tu beşdarî bernama me bernama hevpeyvîn bî. Gelek spas. Spas, gelek spas. Temaşevanên hevpeyvîna Arkê em gihiştin dawiya xelega xwe heta xelegek dî bimînin xweşî.